Her gavak çîrokeke. Her çend kes ji hundir nebihîze jî, dilê we stranek cuda dibêje. Dem bi we re naleze û hûn li dû wê naçin, mîna temaşekirina pelê ku dikeve, hûn jiyanê bi aramî fam dikin. Her kes bi lez derbas dibe, lê hûn radiwestin û li ezman dinêrin, dibe ku ev kêliya herî xweşik ji dest didin, hûn wê bêdeng digirin. Kenê we hêdî hêdî vedibe mîna sebra kulîlkekê û ew ken bi dizî cîhanê nerm dike. Kê got ku hûn li paş dimînin? Hûn li ser rêya xwe pêş ve diçin. Ne her dil bi heman lezê lê dide, hûn li rîtma xwe dibihîzin. Bextewar be rêwî yê piçûk. Dem her çi dibe bila bibe bi we re dê herike. Hêdîbûn hêza wê ye û cîhan bi rastî jî hinekî xweşiktir e.